Temaşevanên hêja em ê bên ser zanîngeha bajarê Qamişlo ya Rojava. Niha gelek beş di nava zanîngehê de ne, yek ji wan beşa jî yê herî balkêş beşa wêjeya Kurdî ye. Ev beşaya heta niha jî berdewam dike ji dema vekirina zanîngehê heta roja îro. Xwendekar bi kêfxweşiyeke gelekî mezin berê xwe didênê. Her wiha ji bona kem helwesta xwendekarên beşa wêjeya Kurdî nas bikin, helwesta mamosteyan nas bikin, em ê berê xwe bidin cem nûçegana xwe Cûdî Elî gel me hazir e. Bawayekî zindî ji Zanîngeha Rojava ya bajarê Qamişlo Cûdî li gel me hazir e. Cûdî dema te xweş be. Agahiyên zêdetir di derbarê vê yekê de bi me re parve bik, helwesta xwendekaran çawa ye? Ji bona kê zimanê wa çima berê xwe din bi taybetî vî beşê han? Mamoste çi dibêjin ji bona kê siberoja wana di nava Sûriyê de gelo piştî ewqas de ked û xebat wisa badilhewa keda wana here çi dibêjin ji bo vê yekê? Belê a rast dema te û hemû temaşevanê ji xweş be. Ji xwe Rojavayê Kurdistanê ku bi di şoreşa wê bi di beşên sereke tê naskirin yek jê şoreşa jin yek jê şoreşa ziman e ku ji destpêka ku ev şoreş hate destpêkirin bi taybet zimanê Kurdî li hemû taxan û li hemû navendan hate dayîn. Bi wê re jî me dît ku ji sezekê êdî desteyên perwerdê çêbûn, zanîngehên bi Kurdî çêbûn. Û dibistan ku îro bi zimanê kurdî zarokên biçûk ji refa yekê heyanî zanîngehê bi zimanê kurdî dixwînin bi rastî ev destkeftiyekî pir mezin e. Herî dawî jî weke ku te jî niha behs kir ku bi biryarnameyeke xwestin ku bêjin va me mafê kurdan bi zimanê kurdî daye lê tu kesî ve yeke qebûl nekir ji ber ku her kes dixwaze îro ev ziman di destûrê de were bicihkirin. Dîsa jî zimanê kurdî ne tenê waneyê ku diwane di rojê de, ew dixwazin weke zimanekî fermî ew jî cihê xwe di destûrê de bigire. Em behsa Zanîngeha Rojava bikin ji xwe 10 sal in ku ev zanîngeh hatiye avakirin. Ji destpêka hat avakirin du beşên wê sereke hebûn. Yek jê ziman û wêjeya kurdî bû, yek jî jê endezyariya çandiniyê bû. Van her du beşan dest pê kir û pê re pê re gelek beşên din, fakulte, peymangehên bilind hatin vekirin. Niha yek ji beşa herî ku xwendekar berê xwe didinê û pêşwaziyek mezin li ser e ew jî beşa ziman û wêjeya kurdî ye ku derdora 9000 xwendekarên wê ji heta avakirinê heta niha derçûne. Di halê hazir de jî derdora 430 xwendekarên wê hene. Niha xwendekarên vî beşî û hemû beşên din ên zanîngehê êdî derbasî ezmûnan bûne. Diviya bû ev ezmûna ku niha îro roj tê kirin di heyv destpêka heyva yekê bihata kirin lê ji ber êrişên heyî hatina koçberan û guhertina rewşê û di rewşa awarte û seferberiyê de îde nî xwendekaran dest bi ezmûnên xwe kirine. Niha yek ji wan jî ji xwe beşa ziman û wêjeya kurdî ye. Ez dixwazim îro bêhtir li ser vê beşî bêhtir em biaxivin ka ev beş çawa ye, ezmûnên wê, xwendekarên wê, derbasbûna ziman ango zanîngeha kurdî di sîstema nû ango bi entegrasyonê re wê çawa be. Niha mamosteya beşa ziman û wêjeya kurdî bi me re hazir e, mamoste Gulê Hesen Kerem ke vê derê. Destpêkê em dixwazin vê bibêjin, bêhtir beşa ziman û wêjeya kurdî di destpêka zanîngehê de ew fakulteyek sereke bû niha bûye beş. Tu karî bi hinekî ji me re girîngî bidî ku ev zanîngehê de girîngiyekî wê çawa ha, xwendekar çiqasî berê xwe didin vî beşî? Belê ji xwe sala 2016 de Zanîngeha Rojava vebû. Wê hingê Fakulteya Ziman û Wêjeya Kurdî bû lê ji ber hejmara zêde û pêwîstî bi beşên mîna wergerandinê Kurdî-Îngilîzî çêbû û hejmarek em bêjin xwendekarên Ereb jî li herêma me hebûn ji bo vê yekê beşa Fakulteya Ziman û Wêjeyê bû Fakulteya Ziman û Wêjeyê û di navê de beş vebûn, beşa Ziman û Wêjeya Kurdî, beşa Ziman û Wêjeya Erebî, wergerandina Kurdî Îngilîzî û Erebî Îngilîzî. Ji xwe di yanî em bêjin ev fakulte li ser hîmê Fakulteya Ziman û Wêjeya Kurdî bi pêş ket û hejmar zêde bû. Bi giştî hejmara xwendekaran niha 430 xwendekarê vê fakulteyê ne. Di beşa em behsa beşa ziman û wêjeya kurdî bikin di vê beşê de gelek made tên dan. Madeyên ku wêje girêdayî wêjeya kurdî, ragihandina kurdî, wêjeya cîhanî, wêjeya klasîk, zargotina kurdî, zimannasiya kurdî çar qonaxa tê dan, soranî tê dan. Sala borî zazakî jî wek zaravayekî kurdî dihat dan lê ji ber bêhtir pêwîstî bi bi madenên din çêbû ji bo wê na giraniyek mezin bi rastî li ser vê beşê çêbû. Ji xwe ev beş bi giştî pirsgirêkên me yên cidî hene bi rastî. Mesela heta niha çavkaniyên me yên ku em sûdê ji wan dibînin têra mijarên me yî lêkolînê nakin. Em bêjin yanî asta ku kurdî niha tê de û yê zimanên mîna erebî û îngilîzî nabê weke hev. Kurdî rastî gelek êrîşan hat, rastî qedexekirinê hat. Wekî zimanekî, wek zimanê netewekê di Sûriyê de û di parçeyên din yê Kurdistanê de gelek rastî gelek çewisandinê hat. Ji bo wê me xwest li Rojava em hem zimanê kurdî bi pêş ve bibin hem jî qerebû yanî tawîda salên borî bikin. Bi rastî di nav van şert û mercên zehmet de tevî wê jî berxwedana gelekî mezin çêbû ji hêla mamosteyan ji hêla xwendekaran ve. Mamoste Daxivê ez bawer im beşê lîkolînê jî di hundir wê de heye. Ev beş jî derbarê wêje û dîroka wêjeyê de. Ji xwe yanî Zanîngeha Rojava zanîngehek çawa ye? Bi giştî û yanî di beşên nezerî de jî her madeyek projeya wê heye. Mesela mînak ez bêjim xwendekar 40 madeyê pêşkêş dike heya ku derdiçe. Bi piranî her 40 made projeya wê wan madeyan heye. Mînak em bêjin madeya zargotinê xwendekar lêkolînekê derbarê de pêşkêş dike. Madeya wêjeya cîhanî xwendekar lêkolînekê derbarê de pêşkêş dike. Ev lêkolîn jî di bingeh de li jêderan vedigerin. Fe ev dibe weke yanî otomatîkiyên xwendekar lêkolînan dikin di zanîngehê de. Dewlemendiyekê di hundir beş de çêdibe. Helbet ji xwe yanî derçûna xwendekar û pileyê serketina xwendekar bi ezmûna dawiya qonaxê ve ne girêdayî ye mîna sîstemên din yên xwendinê. Li Zanîngeha Rojava 60% pileya ezmûnê ye, 40% jî nirxandina xwendekar e. Nirxandin jî ser esasê proje û tevlîbûna xwendekar û kwîzên ku ji xwendekar re tên pêşkêşkirin li ser wî esasî tê nirxandin. Ew beşekî berfireh wek te got destpêkê ew fakulteyê bû êdî beş gelek al digirt nav xwe. Niha mesela entegrasyonê tê nîqaşkirin. Zanîngeha Rojava wê çawa derbasî vê yekê be? Wê çiqas nasnameya xwe ya kurdîtiyê biparêzin? Kar hinekî li gorî nîqaşên ku hatinî kirin ji me re bibêje. Ji xwe di zanîngehê de civîn derbarê vê entegrasyonê de çêbûn. Biryar ew e ku hem bi tevahî mamoste û rêveber tevlî vê dibin. Zanîngeha Rojava bi rengê xwe yê heyî, bi nasnameya xwe yê kurdî entegre bibe. Ne ku gelek yanî nîqaş hene bila wêjeya kurdî bimîne lê zimanê zanîngehê bila erebî bimîne. Bi rastî em li hember vê yekê em em qebûl nakin û hewldanê me hene ku em asta kurdîkirinê li zanîngehê bilindtir bikin. Proje ji bo wê heye û kar li serê hatiye kirin lê hîn negihaye tişta em dixwazin û li ser vî esasê jî Zanîngeha Rojava bi navê xwe, bi naveroka xwe û bi zimanê xwe bi nasnameya kurdî entegre bibe. Ne ku wekî ku tê gotin yan jî Tê îdîakirin ku gereke Zanîngeha Rojava tenê zanîngeheke wekî em bêjin li parêzgeha Hesekê bê û fakulte û beşên tê de li ser minhacê Şamê û yê din yê din herin. Em dikarin çavê xwe ji wêjeya kurdî bigirin lê beşên din bi erebî bin bi rastî em vê yekê qebûl nakin. Beşê wê erebî jî heye. Belê helbet yanî ji xwe ziman Zanîngeha Rojava wek nasname kurdî ye lê lê zanîngeheke pirzimanî ye bi rastî. Ji ber jêderên ku em xwe dispêrin wan bi piranî îngilîzî ne û erebî ne û soranî ne û heta hinek zimanê din frensî jî di navê de heye. Em nabêjin her tişt bi kurdî ye lê hewldanên kurdîkirina zanîngehê divê neyên qutkirin û divê dewlet bi xwe jî yanî em ê niha entegreyî wê bibin lazim e dewlet piştgiriyê bidê me. Ne tenê hema bêjê werin entegreyî nav me na divê piştgiriya zimanê kurdî bike çi ji me re lazim e kêmaniyê me Di ku derê de hene gereke alîkariya me bike û em bi hev re rast bikin. Ne ku. Ku weke razîbûnekê çê bikin yanî va me mafê we da we wek mersûmekî biryarnameyekê derxistin ku va maf didin we. Tu kesî ji xwe ev yek qebûl nekir divê ev destûrê de were. Berê. Erê helbet ji xwe yanî li gor ew dibêjin kurdî wek zimanê neteweyekê di Sûriyê de. Em kurdî wekî zimanekî fermî dixwazin. Li kêleka erebî çawa erebî li ser hemû navendan di hemû cihan de tê nivîsîn lazim e kurdî jî li rex wê be û bi her awayî yanî kurdî û erebî lazim e di heman astê de bin nabe yek li ser yekê bê. Gelek spas ji bo te. Gelek spas ji bo te. Sax bî. Belê a rast ji xwe ev bû. Yanî bi rastî dikarim vê jî bêjim niha yên zanîngeha li Şerq ku berê li Reqayê bû 178 xwendekarên wê jî derbasî zanîngeha Rojava bûne niha ezmûnên xwe dikin dest derbasî ezmûnan bûne ev ezmûn jî yên qonaxa yekemîn e ku diviya bû ku di heyva yekê de bihata kirin lê destpêkê de ji me got ji ber mercên heyî êrîşan taloq bû niha dest bi ezmûnan hatiye kirin. Tenê yanî mamoste vê yekê dixwazin rêveberên zanîngehê kesên ku ji destpêka avakirina zanîngehê de heta niha ziman didin ku kedek wan mezin di avakirina zanîngehê û beşê avakirina fakulteyan de heye ku zanîngeha Rojava hem wek navê xwe bimîne Rojava hem wek ziman nasnameya xwe biparêze bi kurdî ji xwe ew beşên erebî û îngilîzî û gelek beşên din jî tê de hene lê daxwaza wan ew e ku tevî entegrasyonê jî bikaribe wek zanîngeh hebûna xwe çawa ku niha bi rê ve dibe. Di entegrasyonê de jî birêva bibe. Gelekî spas Cudî ji bona ke te û ji bona ke mamoste Gulê li ser van agahiyên herî dawî di derbarê Zanîngeha Rojavaya bajarê Qamişlo de.